Mal û milkê xelkê li Efrînê hate dizîn me fêm kir. Hate talankirin me fêm kir. Ji mirîşkan bigirin heta bi traktoran bi xwe re birin ew jî me fêm kir. Lê dest bavêjin namûsa xelkê Efrînê tiştekî ne normal e û xelkê Efrînê jî bi ti awahî qebûl nake. Welatiyekî Efrînî li pêşiya kameraya kanaleke Tirkî ya nûçeyan dibêje ku çekdarên Artêşa Azad diz in, talanker in, terorîst in û destdirêjiya seksî ya cinsî li ser sê keçên 15 salî yên Efrînê kirine. Hûn dizanin di wê kanala televîzyona Tirkiyê de çawa tê wergerandin ew gotina ku yê Efrînî dibêje. Tercûman navê Artêşa Azad diguhêre dike YPG. Mêrik dibêje çekdarên Artêşa Azad diz û talanker in lê tercûman çawa werdigerîne? Tercûman jî dibêje YPG diz û talanker e û xelkê Efrînê jî YPG'ê naxwaze. Ev guhertin û sextekariya di tercûmê de di vê vîtyê de em ê bibînin. Xelkê bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ji kiryarên grûpên çekdar ên li nav bajarê wan pir bêzar û aciz bûne. Ji bilî dizî, talankirin, sivkatî û îhanetkirina bi sembolên Kurdan, çekdarên wan grûpan destdirêjiya seksî li çend keçên Efrînê kirine. Kalemêrekî Efrînî li pêş kamereya kanaleke Tirkî bi tundî êrîşî Artêşa Azad dike û dibêje ew diz û talanker in û destdirêjiyê li namûsa xelkê dikin. Mezahir museleha di Efrîn de tune be. Lîenno cêşî hir ne cêşî hir ne, diz in, mixeribîn in, îrhab in, malê di me birin, jinê di me şeva çû sê qîzek xera kirin, emrê 25 salî. Lê kanala Tirkî gotinên kalemêrê Efrînî ji rê derdixe û Artêşa Azad bi YPG'ê diguhere û werdigerîne. Biz burada Afrinli olmayan insanların Afrin içinde barınmasını istemiyoruz. YPG buraya, buraya ait bir örgüt değildi. Buraya sonra... Her derbarê destdirêjiya seksî li ser jinan çavkaniyeke taybet ji nav bajarê Efrînê ji Rûdawê re eşkere kir ku çend çekdarên opozisyona Sûriyê hewla destdirêjiya seksî li ser keçekê de bûn, lê welatiyan rêgirî li wan kiribû. Li gorî çavkaniyê hejmareke mezin ji xelkê Efrînê çûbûne navenda artêşa Tirkiyê û nerazîbûna xwe nîşan dabûn. Heman çavkaniyê diyar kir ku çar çekdarên tohmetbar hatine girtin û fermandarên artêşa Tirkiyê soz daye wan ku grûpên çekdar ji nav bajêr bêne derxistin. Lê bi gotina heman çavkaniyê heta niha ew sozên fermandarên artêşa Tirkiyê nehatine cîbicîkirin. Husên Omer, Rûdaw.